Belê temaşevanên hêja em di heman çarçoveyê de dewam dikin. Hevserokê Giştî yê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan di derheqê şerê Îran û Îsraîlê de hişyarî daye. Bakirhan diyar kir ku eger şerê Îran û Îsraîlê mezin bibe wê bibe sedema şikestinên jeopolîtîk ên mezin. Her wekî got, eger Tirkiye dixwaze ji vê bahozê rizgar bibe ango bandora vî şerî negihêje wê, divê bi rengekî demokratîk pirsgirêka Kurd çareser bike. Bakirhan da zanîn li Rojhilata Navîn di 13 Hezêranê de şikestineke mezin pêk hat û got, bi şerê Îsraîl û Îranê re wê çarenûsa herêmê hema bêje bi temamî bê guhertin. Eger ev şer mezin bibe dibe ku li herêmê şikestinên jeopolîtîk ên mezin rû bidin. Dibe ku herêm bikeve nava pêvajoyeke şer û krîzê ya demdirêj. Bakirhan anî ziman ku Rojhilata Navîn bi xeteriya herî mezin a siyasî û civakî re rû bi rû ye û ev şer divê tavilê bi dawî bibe ku bi kêrî Faris, Ereb, Tirk, Kurd û Yehûdiyan nayê. Her wekî destnîşan kir ku ev şer wê pirsgirêkan hîna giran bike. Em bang li her kesî dikin ku danûstandinan bikin. Rojhilata Navîn êdî ne ya berî sed salî û ne jî ya berî çend salan e. Rojhilata Navîn diguhere, ji xwe re li riyekê digere. Lewma divê ev baş bê fêmkirin, rê û rêbazên li gorî vê bên afirandin. Bakirhan diyar kir ku di vî şerê ku li Rojhilata Navîn dest pê kiriye de, li Tirkiyeyê divê pêvajoya aştî û çareseriyê pêş bikeve û Tirkiye bi çareseriya demokratîk a pirsgirêka Kurd dikare ji vê bahozê rizgar bibe.